bêriya te dikim. Ne bi destê min e. Bajarê min. Lê lê. Erê va îro ez dûr im ji bajarê xwe. Ne bi destê xwe va min jê bar kir bê dilê xwe. Dûr ketim û ro bi ro di dûrbûnê di winda dibim. Li xerîbiyê va ez berdewam dikim jiyana xwe. Dûrî te sed carî dimirim bajarê min. Tu tenê bi min karê, tu tenê zanê çîrokê min. Wek dîna ji xwe dibêjim çawa ji te dûr ketim. Feqîrtî, bindestî tu tenê zanê êşa min. Ne tenê ji te dûr im lê kî wek min bêriya te dike. Kî wek min dinalê, kî va naval te dike. Birîna min, êşa min. Xewna min stêra min, dûrbûna dest kuştime dilê min perçe dike. Bê hişê xwe bêriya te dikim dikevim xeyala. Ne bi destê xwe dihejmêrim rojê wekî sala. Ka ew roja zê vegerim birîn jiyana derkeve. Erê ji te dûr im lê tu ji dil dernakeve. Bajarê min dil û canê min. Bajarê min. Bajarê min hiş û canê min. Bajarê min dil û canê min. Dil û canê min. Bajarê min hiş û canê min. Lê lê bêriya bajarê xwe dikim bêriya axa wê dikim bêriya tarê xwe dikim bêriya xwarnaca xwe dikim bêriya çîrokê wê dikim bêriya hevalê xwe dikim bêriya evîna xwe dikim bêriya zaroktiya xwe dikim ji bîr nakim wan zarokê bi xwas û tazî ji bîr nakim xaniyên kelpîça hewşê bê derî ji bîr nakim wan xortê betal û bê xwedî ji bîr nakim wan keçikê xweşik bi ken dibûrî lê lê çi bikim ji pera û ji dolara çi bikim ji jiyana ziwa dûrî hevala lê lê çi bikim ji bajarê xewn û xeyala ne bi destê min e baz hewar dikim peyala gelo wê rojek bê zê vegerim li wan tarê te gelo heyê zê bibînim buhar û barana te gelo heyê zê bimirim dûrî ax û bêhna te ez ji xewna westiya min divê dîtina te. Bajarê min dil û canê min. Dil û canê min. Bajarê min hiş û canê min. Bajarê min. Bajarê min dil û canê min. Bajarê min hiş û canê min. Min dû xwe hiştin gelek tişt û va min ji te bar kir. Li welatê xerîbiyê min zimanê xwe winda kir. Fêde nake poşmanî baş bo te min bang kir. Lê lê piştî çi min buhabûna te nas kir. Bajarê min warê stran û hozana. Bajarê min warê xwendevan û helbestvana. Tu dayika şoreşgera warê jîr û zana. Gava ji te dûr ketim ez ketim kul û jana. Wê wê bajarê min layê tarê lê lê. Hêvî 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 FM. Hûn baş in? Ez bi hêvî me hûn baş bin û hemû rojê we bi kêf û xweşî bi. Ez ana bore me Şerîfo layê tarê li ser Hêvî FM û ez bi hêvî mim go îro programê me bi dilê we be. Xelekê me ne wek hev in û programê min her ro tiştek e. Îro çîroka te ye û behsa jiyana te ye û sibe li ser çîroka jiyana hunermendekî ye û disbe wê hunermendek mêvanê min be. Îro jiyan pir mezin e û çîrok pir mezin in û her mirovek çîrokek wî heye, jiyanek wî heye. Îro bi taybet ez ê ji we re behsa çîroka xortekî bikim. Ew xort ji Tara Xerbî ye û navê wî Peywan e. Peywan e. Çîroka vê xelekê li ser Peywan e. Peywan e. Peywan e. Peywan ew xortê 20 salî, Peywan ew xortê mezin di malê de û yekem birî wî tune ne. Du xwihî wî ne. Dayika wî heye û bavê wî çûye rehmetê. Hîn Peywan biçûk bû. Peywan çi êş û kulê dinyayê hebin bawer bikin Peywan dîtiye. Peywan feqîrtî dîtiye. Peywan êş dîtiye. Peywan kêmanî dîtiye. Peywan xortik gelekî cuda bû. Ne wek van hemû xorta bû. Lê çîroka Peywan gelekî mezin e. Peywan her ro û malê radibûn hev. Pey wan firaxê malê dişkenand. Her ro serxweş dihat malê. Ti kes fêm nedikir çima pey wan wilo dike, çi dixwaze, çi bi serî wî hatiye û geleka jêr digot, Çi bi te hatiye? Tu hîn biçûk î. Ê malê xweziyê xwe giş avêtin li ser te. Tu çima wilo dike pey wan? Çi bi te hatiye? Lê pey wan xuya bû ji jiyana xwe nerazî bû. Nedişt xwe hî derkevin ji malê. Çêna bike ji malê derkeve. Nedişt tiştek bibe bêyî wî. Mala xwe xera dikir û ca wî her ro û ro bi ro li ber çavî wî dimir. Peywan keçekê hez dikir. Lê mixabin ew keça hanê peywan xapand. Peywan xapand. Peywan xapand. Û ji dev peywan berda. Di rojên zehmet de. Di rojên zehmet de. Di rojên zehmet de. Wê keçê ji dev peywan berda. Ji ber peywan feqîr bû. Tişkî peywan tune bû. Peywan got, Dinya tevî wî xapandiye û jiyan tev di wî xapandiye. Îro peywan ew keçika ku jê hez dikir, wê jî peywan xapand. Wê jî peywan xapand. Wê jî peywan xapand. Di şevek di şeva de dinya sar e. Wê rojê peywan nehat malê. Mixabin ew roj roja dawî bû ji peywan re. Peywan wê şevê winda bû. Ti kes nizane çû kur. Ti kes nizane çû kur. Wê şevê winda bû. Ti kes nizane li kur e û ti kes tişkî li ser nizane. Gelo peywan sax e? Gelo peywan mirî ye? Gelo anha li Sûrî ye? Gelo anha li Tirkî ye? Gelo anha li Ewropa ye? Ji dev mala xwe berda. Peywan dilê ca te bi ser te ve ye. Veger dilê malê bi ser te ve ye. Peywan ger te anha dengê min dike veger dilê tara xeribî bi ser te ve ye. Dilê ca te bi ser te ve ye. Di vê dema zehmet de çiqa dayika te û xwişkê te bi hewcî te ne, çiqa dixwazin te bibînin, çiqa dixwazin tu vegere malê. Peywan veger malê. Anha li ser Hêvî FM. Em anha tev diban peywan dikin û em dibêjin, Veger, veger. Peywan wilo neke, peywan xwe kêm neke. Hêvî FM. Çîroka vê stranê li ser peywan e. Peywan wilo neke, peywan. Peywan. Di şevek gelek sar di peywan ja xwe re çêbû Di hundirekî piçûçik di dinya berf û baran bû Peywan hat jiyanê û gelekî digiriya Lîlandin kin û kêf giş li dora wî bû Peywan biçûkaniya xwe gelkî pîs û şûn bû Va kesî nedikirine wek va qese zaroka bû Dizî pevçûn hevalê nebaş Ji tarekê feqîr bû ji malekê sêwî bû Qet xwar her rol malê serxweş bû Ca wî na ji ber wî na nexweş bû Kesik di tarê di pêr nedimeşiya Cira wî na gelekî nexweş bû. Peywan her sibeh li malê pevçûn dikir Firaxê malê dişkenand û ba kesî nedikir Peywan mala xwe di nav xelkê dikêm dikir Doza peywan çi bû kesî jê fêm nedikir Geleka jê dipirsî guro qey çi bela te ye Çi bû îşte kurdo qey çi bi te hatiye Ti hîn xort e destpêka emrê te ye Peywan semyanê malê îro te ye Nedişt xwe hêvî derkevin ji malê Hevaltî tune bû li balê Nizanîbû çi dixwaze jiyanê. Hewa reviya û baz da ji malê. Peywan gelekî li vê jiyanê westiya. Xuya bû gelekî di hundirê xwe de dêşiya. Gelek rojên nexweş li ser wîna derbas bûn. Peywan timî ji êşa xwe direviya. Lê carekê tenê bib mêr û dilê ca xwe xweş bik. Bi malê re biştexil dilê wa rehet bik. Peywan biner li dengê min guhdar bik. Peywan tu şaş î vî tiştî nas bik. Peywan wilo neke Peywan xwe kêm neke Peywan wilo neke Peywan xwe kêm neke. Peywan Peywan û gelek wek peywan di mala de hene. Belkî ne wek peywan in lê gelek tiştê wana wek hev hene. Gelek hene wana li dora te ne. Gelek hene wana nêzîkî te ne. Gotina dawî peywan mala li te li bindî te ne. Li êtarê 702. Hêvî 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 FM. Belê, ev çîroka peywan bû û ez bi hêvî mim mesaja min giya we û armanca min giya we. Her mirovek û çîrokek wî heye û êşek wî heye di jiyanê de. Û dîsa ez dibêjim çi pirsê we hebin, çi problemê we hebin, çi çîrokê we hebin, çi kar tê xwestin ji me, em amade nin li ser Hêvî FM em li dengê we guhdar bikin. Li rengê we guhdar bikin. Ez Bora bûm Şerîfo layê tarê li ser Hêvî FM û ta xeleka bê hûn bimînin di xêr û xweşî de. Spas. Wê wê 702. Wê wê ez bêriya te dikim. Ne bi destê min e. Bajarê min. Lê lê. Erê va îro ez dûr im ji bajarê xwe Ne bi destê xwe va min jê bar kir bê dilê xwe Dûr ketim û ro bi ro di dûrbûnê di winda dibim Li xerîbiyê va ez berdewam dikim jiyana xwe Dûrî te 100 carî dimirim bajarê min Tu tenê bi min karê, tu tenê zanî çîrokê min Wek dîna ji xwe dibêjim çawa ji te dûr ketim Feqîrtî, bindestî, tu tenê zanê êşa min Ne tenê ji te dûr im lê kî wek min bêriya te dike Kî wek min dinalê, kî va nava li te dike Birîna min, êşa min, Xewna min stêra min Dûrbûna dest kuştime dilê min perçe dike Bê hişê xwe bêriya te dikim dikevim xeyala Ne bi destê xwe dihejmêrim rojê wekî sala Ka ew roja zê vegerim birîn jiyana derkeve Erê ji te dûr im lê tu ji dil dernakeve. Bajarê min dil û canê min Bajarê min. Bajarê min hiş û canê min Bajarê min dil û canê min Dil û canê min. Bajarê min hiş û canê min. Lê lê bêriya bajarê xwe dikim bêriya axa wê dikim bêriya tarê xwe dikim bêriya xwarnaca xwe dikim bêriya çîrokê wê dikim bêriya hevalê xwe dikim bêriya evîna xwe dikim bêriya zaroktiya xwe dikim ji bîr nakim wan zarokê bi xwas û tezî ji bîr nakim xaniyên kelpîça hewşê bê derî ji bîr nakim wan xortê betal û bê xwedî ji bîr nakim wan keçikê xweşik bi ken dibûrî lê lê çi bikim ji pera û ji dolara çi bikim ji jiyana ziwa dûrî hevala lê lê çi bikim ji bajarê xewn û xeyala ne bi destê min e baz hewar dikim peyala gelo wê rojek bê zê vegerim li wan tarê te gelo heyê zê bibînim buhar û barana te gelo heyê zê bimirim dûrî ax û bêhna te ez ji xewna westiya min divê dîtina te. Bajarê min dil û canê min Dil û canê min. Bajarê min hiş û canê min Bajarê min. Bajarê min dil û canê min Bajarê min hiş û canê min Min dû. xwe hiştim gelek tişt û va min ji te bar kir. Li welatê xerîbiyê min zimanê xwe winda kir. Fêde nake poşmanî baş bo te min bang kir. Lê lê piştî çi min buhabûna te nas kir. Bajarê min warê stran û hozan a. Bajarê min warê xwendevan û helbestvan a. Tu dayika şoreşgera warê jîr û zana. Gava ji te dûr ketim ez ketim kul û jana. Wê wê. Bajarê min. Layê tarê. Lê lê.